Dixwaze taybet û cuda be û roj bi roj jî hêvî û xewnên xwe di nav firoşgeha xwe yî gulan de dibe rastî. Lîlav ew keça ji Rojavayê Kurdistanê li Hewlêra paytext. Cihekî taybet bi firoşgeha gulan û taybetmendiyên evîndaran li gor karînên xwe yî biçûk dest bi jiyaneke nû kiriye. Ew jî firoşgeha gulan e. Bi vî awayî baxên gulan ji bo kiryarên xwe saz dike û bi karê xwe jî dilxweş e û taybet bi hatina cejna evînê. Mucerred fikre bû. Yanî ne min dest pê kir, ne min xetet bû, ne di bala min de bû. Û dûre hinek hinek hezir vebû û min dest pê kir û ez çûm Silêmanî, min qirat anî. Hemî tiştî tu dibînî li vir min resimandî û min cem nejar hevalekî ma. Ez ser vê fikrê min dest pê kir. Yani ji bo mesela keçik bê vir murtah be. Çûm Dihokê min hinek tişta anî ez li bazarê Hewlêrê min çend tişta anî heta ino tiştekî bi dilê min bû û ez dihesim hîn tişta kêm e yani hîn ez ê ez ê tiştekî mesela baştir çêkim. Me hazîriya xwe dikir ji bo cejna evînê û ez hêvedarim serkewtû bim. Penaberî li pêş hêvî û xewnên Lîlav nebûye rêgir e û ev deh sal in li Hewlêrê jiyan dike ew dibêje malbat û hevalên wê ji bo vê bîrokeyê piştevan bûne û ew gulên cuda ji dervayî welat derbasî nav Hewlêr dike û dixwaze di firoşgeha xwe gulan de taybetmendiyeke wê ya taybet hebe. Ya min ya tiştê ê taybet û mumeyiztir ev gulana berî mehek min wesandiye ji Kînya hatiye bi teyarê de ketin metarê de û ji metarê hatine vir fe ez dixwazim meselan ya ve kesek bêjim min ez tiştek mumeyez bidimê de yanî gelek tu bi rastî got gelek cî gula û va tişta heye bes ya min ez ev ya tiştek mumeyez e. Meselan kesek bibe ji dergîsya xwe re, jina xwe re, ji maleke xwe re tiştekî xweş û gelek kes arî me kiriye. Meselan hevalê min û malbatê min û ehlê me û elhamdulillah. Dema mirov bixwaze hêviyên xwe pêk bîne û li ser xewnên xwe rişt be, pêwîst e berdewam be. Lîlav jî li ser bingeh û riştbûna bîrokeya xwe dest bi pêkanîna xewna xwe kir û ev cihê taybet jî ji bo xwe ava kir. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Hewlêr.